Belê bînerên hêja yek ji rojev û mijarên serekên ku li seranserê cîhanê rewşa li Ukraynayê ye. Li Ukraynayê jî geşedanên herî dawî bandoreke sereke hem li nava welat hem jî li seranserê cîhanê dike. Lê beriya ku em derbazî rewşa li nava Ukraynayê bibin, em destpêkê du lîderên ku herî zêde di nava vê hefteyê de navê wê li seranserê cîhanê derketine pêş, navê wan tên bilêvkirin. Bi we bînerên hêja re kêmeke qala wan bikin. Yek ji wan Vladimir Putin ku ji rûyê xwe, ji taybetmendiyên xwe, ji şêwazê xwe keseke ku nayê fêmkirine û ev yek ji roja hatî li ser desthilatdariya Rûsyayê û heta roja îro jî weke kesekê xwînsar tê naskirin û bihêz weke yek ji lîderên li seranserê cîhanê yên herî bihêz tê binaskirin. Li aliyê din Volodymyr Zelensky keseke derhêner, senarîst, şovmen li Ukraynayê wiha dihate naskirin heta sala 2015 an jî di filmê û şovmeniya li ser ekranên Ukraynayê de pir dihate dîtin. Di sala 2015 an de êdî şeklekê jiyana wî jî hat guhertin, navê wî di êdî di siyasî de jî derket pêş. Bi roleke ku di filmekê de girtî êdî şêwazê wî, temaşekirina wî ya ji bo rewşa Ukraynayê jî hatibû guhertin û di vê çarçoveyê de di sala 2019 an de di yekê çileya 2019 an de biryar da ku ew ê ji bo Serokomariya Ukraynayê bikeve hilbijartinan û di hilbijartinê de jî 70% dengê Ukrayniyan bi dest xist û bi vî awayî jî cihê xwe li gel gelê Ukraynayê da ava kirin. Her çiqasî Volodymyr Zelensky dengeke zêde standibû jî lê her tim di hedef û li cihê rexneyê bû ji ber ku ti paşxaneyeke Zelensky ya di warê siyasî de nebû û ev yek jî her tim weke rexneyeke sereke ji bo Zelensky dihate gotin. Belê niha ev xerîte ya ku Ukraynayê ya ku Ukrayna heft welatên cîranê xwe hene û ev welatên welatê herî mezin yê parzemîna Ewropayê ye lê ji 24 Sibatê heta niha hêza herî mezin ya cîhanê ya duyemîn Rûsya li dijî Ukrayna êrişek daye destpêkirin û dixwaze Ukraynayê ji bo xwe ango bi carekê de li ser Rûsyayê bide girêdan. Belê niha şerê herî zêde yê li Ukraynayê jî li bakurê welat û her wiha li rojhilatê welat xwe dide der li herêma Krêmê ji xwe ji sala 2014 an ve hêzên sereke hêzên Rûsan herêm kontrol kiribin û ji wê roja heta niha êdî Krêm li ser xaka Rûsyayê tê pênasekirin. Li aliyeke din li herêma Xarkov yek ji bajarên herî zêde ji roja destpêkê heta niha di hedefa Rûsyayê de ye. Rûsya êrişên herî dijwar li ser vê herêmê pêk têne. Her wiha paytext Kiev jî ku yek ji armanca sereke Rûsyaya ku dixwaze bi carekê de dest li ser paytextê dêne û rêveberiya heyî ya welat jî ji carekê de ji bide guhertin. Li aliyeke din li aliyê rojavayê Ukraynayê li herêmê jî bi taybet Lîliv yek ji bajarê herî sereke yê Ukraynayê ku niha tê naskirin ji ber ku hemû piştevaniya ku ji aliyê welatên Yekîtiya Ewropayê ve û her wiha ji welatên ku cîhanên ku dixwazin piştevaniya Kievê bikin, alîkariya ku were wê di ser bi rêya Polonya di ser Lîlivê re derbazî Ukraynayê bibe û li herêmên pêwîst yên Ukraynayê jî belav bibe. Lê niha şerekê herî dijwar li herêma Luhansk û Donetsk û li aliyeke din jî li başûrê Ukraynayê hêzên Rûsî hem ji aliyê Gravan û hem jî li Odessa şereke dijwar ya li dijî artêşa Rûsyayê dabû destpêkirin. Bilê di heman çarçoveyê de jî bi taybetî di serdema dawiyê de ev rewş hînekî din zêdetir hate guhertin û senaryoya ku herî zêde ya derket pêş jî ew bû ku du lîderên ku niha di nava rojên dawiyê di nava hefteyên dawiyê de herî zêde qala wê tê kirin gelo wê bikaribin rewşa heyî bi careke din guhertin ango derhênerê film şovmenê Ukraynî Volodymyr Zelensky yê ku di nava cîhanê de di nava rojên dawiyê de weke yek ji lîderên herî bi biryar tê dîtin gelo wê bikaribe mîna filmekê ku senaristiya wê kirî ango filmeke ku nivîsandî ango şovmeniya bernameyeke ku pêk anî bikaribe ev krîza li Ukrayna ya ku êdî di sedsala 21an de wê cihê xwe her tim bimîne wê bi senaryoyeke xweş bi fînaleke dawî bikaribe vê rewşê bide guhertin yan na bersiva vê yekê jî wê di nava rojên pêş de hîn bi awayeke zêdetir û zelaltir jî derbikeve pêş. Belê bînerên hêja li aliyeke din êdî her ku diçe zextên welatên Yekîtiya Ewropa ya li dijî. Rûsyayê zêdetir dibe, biryarên ku diçin tundtir dibin. Di vê çarçoveyê de Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî jî ragihandibû ku 24 saetên li pêşiya wan, 24 saetên ku wê di stratejiya Ukraynayê de hebûn û nebûnê bide guhertinin û ji ber vê yekê krîtîk in. Li aliyeke din Yekîtiya Ewropayê jî Cara yekemîn di asteke pir zêde de bi qasî 450 milyon dolar wê çekan ji bo Ukraynayê bişînin, wê piştevaniya wê bike, wê sotemeniyê jê re bişîne û bi vê awayî bertekên herî tund jî li dijî Moskowayê nîşan didin.